Êvara we baş xwişk û birayên Kurd. Ez we hemiyan li dil û can de silav dikim. Bê min re her çi bi dilê we be înşallah. Îro li cem me jî şeveka taybet e zanî îro cejna xelka alemê ye xiristiyana ye. Ez cejna wan bi navê xwe li dil û can de pîroz dikim. Dibêm jiyaneka baş û geş bi aşitî Were Kurdistanê jî bo Kurdistaneka em azad em bibînin. Îro ricaka min li we ele bone xwe li we dixwazim. Îro me zarokê min hiro masek amade kiriye. Ne ku em xwe dipesînin dibên ev xwarina me herro ye. Ez dibêm xwazkî ev xwarina qismete miletê Kurd be jî. Gundê min tê bîra min, zarokitiya min tê bîra min. Em gelek birçî bûn, perîşan bûn, me ecizî dît, zulm dît, birçîbûn dît. Em îro li Ewropê ne, ev tiştî gelek biçûk in. Lê mixabin dewleta dijminê me, dewleta Tirk her tişt li me qedexe kiriye, her tişt heram kiriye. Bo wan tiştek her tiştek helal e. Rica min li we, gelek xelkê me yê belengazê feqîr e. Di bin çadiran de xelkê me li Şengalê, li Duhokê, li Efrînê, li Serêkaniyê di bin zulmeka giran de ne. Dewleta Tirk her roj her roj êrîşa me dike. Peşmergê me ro li serî çiyan in, gerîla serî çiyan in, welatê me diparêzin, namûsa me diparêzin. Ewan hemûyan li vir de silav û rêz dikim, destê wan maço dikim. Û. Kî îro bo Kurdistanê li çi alî, çi hêla siyasî de, hêla şer de, hêla kulturî de çi karî dike bila bike bo miletê xwe, ez we hemûyan silav dikim. Ez ê niha ji we re stranekê bêjim, hevîdar im bi dilê we be. Hey felekê xayinê te çira li me wa kir? Te konê me li nava kona rakir, Te mala me xera kir, Te zar û zêçe me sevêj di bin dwaran perêşan kir. Te dilê dostan şikan, dilê dujmina bi me şakir. Felekê yaman, xayinê yaman, bêbextê yaman, yaman yaman lê hay de hayê de hayê de hay felekê xayinê. Di ber xanê re yo ber her tiştî me ordekek çêkiriye ordek ez nizam bawer dikim bi kurdî navê ordekê ordeke ev e mirîşkek e ev zanê ev riz e bi şehriye me Ev roj zarokan dî zarokê min tev amade kiriye, me bi hev re amade kir. Ev selete ye tê de penêr e û tirozî û tê hersekê. Ev jî dibê caciqe bi rûnê zeytûna ye û ev jî nan e, nanê me yê firin e. Me na bi xwe çêkiriye nanê malê ye, tevavî tiştê malê ye, organîk e û ev jî patete û hinek îsot û pîvaz tev bi hev re ne. Û wextê nî çiyek hûn dibîn di bera ev jî tiştek me bi xwe çêkiriye yanê. Dibên salçe hinek dibin axît em dibên tev tiştê malê ye û zanî mase jî ev jî helo tiştekî biçûk e zaroka li xwe re amade kiriye kêfa min jî hat ez dibêm cejna miletê xiristiyan alemê tem pîroz be rojek nîziktir a ewa em jî miletê kurd jî serkevin bo Kurdistaneke azad em li welatê xwe jî va tiştna pîroz û bombarek bikin dîsa straneke bêjim. Li baxê min bû zivistan Ay dilberê tem Kurdistan Li baxê min bû zivistan Ay dilberê tem Kurdistan Ay dilberê tem Gulistan Çelmesî gul bax û bistan Wêran ez im malim xerab Ay dilberê qeme nale Feqiyê teyran êdî kale Nexweşekî pir bêhal e. Belê belê xwişk û birayên Kurd. Ez li gundê Ristekê mezin bûm. Gundê Ristekê girêdayî qezayê Adiyamanê Bêsnê ye. Li gundê me hûn bawer dikin nakin zarokotiya me tevayî di bin zolmeyê derbas dibû. Û her kesî li me zulm dikir. Li hêla kulturî de, hêla siyasî de, hêla ziman de li medreseyê me dest pê kir. Ji cara yekemîn me digot ne mû tu Tirk im diyene. Min tu car li xwe bîr nekir. Hîro ew xelkê ku li gundê me rehemetî bûne tîn min bîra xwe, rehma Xwedê ji wan hemiyan tînim. Li me digot li gund du mehele hebûn, Oba Jorîn, Oba Jêrîn hebûn. Li Oba Jorîn de bigire li ber her tiştî berê bavê min, navê wî Mislim, rehma Xwedê lê be. Paşê kalkê min Îmam, gî rehemetî bûn. Ona wa însana rojekê zikê xwe tê nekirin. Heta eva li çiyê bûn, gavan bûn, cotyar bûn. Rokê zikê wan tê nebûn. Ava curina vedixwarin, ava binî zinaran, tê de kurim hebûn, heşere hebûn. Îro zarokê wan tevayî asîmîle bûne, kurdewariya xwe tev li xwe bîr kirine. Nizanî çi ne, ereb in, kurd in, tirk in. Tev tev hebûne. Li oba jorîn tê bîra min rehmetiyê Elefis hebû, Bekirê Eşatmê hebû, Çerko hebû, Memedê Kîrik hebû, Mislim hebû, Îmam hebû, Mamê Mûsê hebû, Memê Qilî hebû, Mistefê Qililiyê hebû, Seydê Qililiyê hebû, Poto hebû.